Li gundewarê Şamê hêzên artêşa El Islam êrişeke hêzên rejîmê bi ser ya Şamê û Hemsê derid kirin û di encamê de deh leşgerên rejîmê hatin kuştin û jumarek jî hatin dîlgirtin. Di heman demê de hat ragihandin got 15 leşgerên rejîmê û milîşeyên wê li Eniya Mercil Sultan hatin kuştin. Heruha artêşa azad bi tank û mûşekan navend û bargehên rejîmê li gundê Tilsewana topbaran kirin. Lew mafrokên Rûsî jî ji aliyê xwe de bi tundî bajar û bajarokên Xûta Şamê topbaran kirin. Lê li gorî agahiyan tenê zirar madî bûn. Li hêleke din firokên Rûsî bi tundî bajarê Dêrazorê topbaran kirin û di encamê de bi kêmanî 15 sivîl jiyana xwecdestdan û hejmarek jî birîndar ketin. Li gorî çalakvanan bêhtira êrîşan bi ser taxa El Hemîdiyê de bûn. Heruha tîmên hawarçûnê ragihandin got texmîn heye gojmara kuştiyan zêdetir bibe ji ber ku hejmareke sivîl jî taniha hûn dayîne. Di hemandemê de neh şagirtên dibistana Herabiş li bajarê Dêrazorê ji ber topên Daişê jiyana xwecdestdan û 20 şagirtê din jî birîndar ketin. Li gundewarê Helebê hêzên artêşa azad êrişên milîşeyên Iraqî û yên Îranî bi ser bajarokê Zirêba derid kirin. Tevî got firokeyên Rûsî jî li gel heman milîşeyan nava bajarok topbaran dikirin. Lê hêzên artêşa azad bi tundî bersiva wandan û ew êrişî şikenandin û di encamê de hejmareke nediyar ji çekdaran kuştî û birîndar ketin. Di heman demê de li Eniya Xantomanê hate zanîn got hêzên Siqûr El Cebel ên bi ser artêşa azad ve bi mûşekên Girad bargehên milîşeyên rejîmê topbaran kirin û hejmareke tang û erebeyên wan hatin rixandin. Allahu ekber! Allahu ekber! Allahu ekber!